7. Berxê cejna derbasbûnê. Xudan dê ji dergehî derbas bît. Derkeftin 12, 23. Erê boçî ew hemî tiştên xwîna wî di pertûka pîroz de hene? Erê ma Xwedê neçiya xwe di ser ew destûrê berê re bihavêjît, li gel qurbanî û rêsayên wî yên seyr û rast berev deng û basê xwe ji ve biçît? Eger te carekê ev pisyarê ji xwe kir bin, tu ne î kemînî. Gelek mesîhî zehmetê dikêşin ku tê bigehin ka boçî destûrê Mûsayî giring bû. Li wî demî ku di şiyanên min danîne ku ez bersiva hemî pisyarên te di pertûkeka hosa kurt de bidem, di evî beşî de min divêt ronahiyê bidan me ser destûrî û bi taybetî li ser qurbanên wî. Bi rêka ronahîdanê li ser cejna derbasbûnê di derkeftin 12 de. Belê da ku bigihîne evî têkistî, pêdivî ye em nêzîkî 430 salan berev pêş ve biçîn. Ji dûmahîk rawestana xwe her wekû min di beşê derbasbûyî de gotî, dem hat pîçekê lezê bikîn. Li destpêka pertûka derkeftin em dibînîn ku bi rastî xêzana Îbrahîmî hêşta di dûr in ji jiyanê, li cihê Xwedê û berfirehkirina bereketê bo miletan. Ji dûmahîk car em rawestiyayn piştî xêzana Îbrahîmî li ser demê Yûsifî çûyne Misrê, ew li wêrê akincî bûn û li wêrê zêde bûn. Di mawê 400 salên bihên de ew ji xêzaneka 70 kesan ku Yeqûb ji Felestînê hate nava miletekî bo nêzîkî 2 milyon kesan geşe kirî, yên ku wekû Îsraîlî berniyaz bûn. Piştî ku Xwedê navekî dî bi Yeqûbî bexşî, ew jî Îsraîl bû, ne cihê mendehûşiyê bû û Misriyan ew wekû gefek didîtin, bi taybetî piştî xanedaneka şahaneyanî hatî li ser desthilatê û çi tişt derbarê Yûsifî nedizanî. Ev ca Misriyan xêzana Îbrahîmî kiribûne bende û bi neçarî karên bi zehmet bi wan didane kirin. Ew hişta li wî cihê Xwedê sûz pêday nebûn, her wisa ew li jêr zordariya Misriyan bûn. Rastî ev ye, ew pêdivî bûn bihêne rizgarkirin. Dûndeha marî ku bi Misriyan hatibûne lejdarkirin, rabibû ve û pêkolt kirin dîndeha Xwedê sûz pêdayî binbir bikin. Da ku geşekirina xêzana Îbrahîmî hêwaş bikin, paşayê Misrê ku Fîrewn e, ferman da ku hemî zarokên kurniyên Îsraîliyan bihêne kuştin, belê êk zarok ji evê qederê rizgar bû, Mûsa hatibû rizgar bibû. Li dîwana Fîrewnî mezin bibû û li dîmahîkê gaziya xwe bilind kir da ku gelê Xwedê dest ji bendayetiyê berden, piştî çend astengan û nexweşiyan bi dirêjahiya rêkê. Xwedê guh li nalîna gelê xwe bû û derkeftin 2:24 dibêjî te me, bîra wî li peymana wî li gel Îbrahîmî û li gel Îshaqî û li gel Yeqûbî hat. Ewî soz dabû ku peymana xwe li gel babkan biparêzît. Her wisa ew dê pêngava bihêt havêjît bi rêka qurtalkirina gelê xwe ji bendayetiyê û dana destûrî bi wan. Ev ca em çi dî derbarê destûrî û fermanên wî bêjîn? Em neşîn ji bîr bikîn ku ev ye berdewamiyeka sozên Xwedê ye bo Îbrahîmî, ku bi rastî berdewamiyeka soza wî ya qurtalkirinê ye bo Ademî û Hewayê. Erê Xwedê bi durustahî çawa gelê xwe ji bendayetiya li Misrê qurtal kirin? Li wî demê ku ewî hêza xwe bi deh dirban nîşa Misriyan dayî. Em bersiva serekiya evê pisyarê di derkeftin 12 de dibînîn. Li wî cihê dûmahîk dirb ku mirina hemî nexiriyên li Misrê ye ku hatiye vegêran. Li şeva berî ku ewî li dûmahîkê ewan ji Misrê rizgar biket, Xwedê ferman da ku her xêzaneka Îsraîlî bila berxekî bikete qurban û xwîna wî li serederên dergehê mala xwe û melbenên wê belave biket. Paşî wî got, Xudan dê derbas bît, da dirbekî li Misriyan bidet. Demê xwînê li sereder û her du melbenan dibînît, Xudan dê ji dergehî derbas bît û nahêlît firîşteyê wêranker bihête di malên hewe ve ku dirbî li hewe bidet. Derkeftin 12, 23. Bi rêkeka gelek rastewxwe, Xwedê gelê xwe bi xwîna berxên cejna derbasbûnê qurtal kirin. Çunku berx hatibûne qurbanîkirin, ya pêdivî nebû xelk bimirin. Çunku xwîna berxê hatibû riştin, nexiriyên kur di xêzana Îbrahîmî de diparastî bûn. Ya pêdivî bû bi evî rengî ba, çunkî Misrî bi tenê li jêr sizayê mirinê nebûn. Îsraîlî jî wekû wan di tometbar bûn, eger pitir ji wan nebît. Li wî demê ku Îsraîlî tometbar bi peristina gelek xwedawendindî, Îsraîlî jî bi putperêsiyê û gumankirina sozan xwedêyên qurtalkirina wan her dukan di tometbar bûn. Ewan, zîka guman ji sozên Xwedê birin, piştî Fîrewnî barên li ser milê wan zêde kirî, derkeftin 5, 21. Heta piştî Xwedê ew ji Misrê jî rizgar kirîn, ew berdewam bûn û li Derya Sor û li Çiyayê Sîna û li Çûlî jî guman ji wî birin, wekû Ademî û Hewayê. Ewan guman birin ku peyvên Xwedê rastî bin. Her wesa ji ber ew ê çendê wekû Ademî û Hewayê ew li jêr sizayê mirinê bûn. Belê li demê Xwedê Misir dad kirî, ew rêkeka qurtalkirinê bo gelê xwe dabîn kir. Her wesa ev vê rêka qurtalkirinê binyatê wî destûrê li nêzîk ew da dete wan dana. Wekû Xwedê di nava Misirê re derbas dibû û dirib li hemî nexriyên kur dida, ew ji ewan malên bi xwîna berxan hatiye nîşankirin borî, berx mirin da ku kurên wan ên yexrî nemirin. Her çend e, me ev nîşane berî nûke jî yên dîtîn, ev e êk ji nimûneyên aşkerayên destpêkî ye derbarey prensîpa giringa pertûka pîroza pêguhorînê. Berxên cejna derbasbûnê bo nexriyên Îsraîlê pêguhor bûn. Di evê êkemîn cejna derbasbûnê de Xwedê hizir kir ku qurbanên berx têra wê çendê hene ku gelê xwe ji dadkirinê qurtal biket, her çi nebît bo demekî. Belê arîşeka mezin li gel evê qurbanî hebû. Li nêzîk, xelk dê pêdivî êkê dî bin. Wekû berî demekî me dîtî, xelk bi berdewamî di rabirdûyî de guneh kir. Her wisa, gelek venakêşît ew dubare gunehê bikeneve û sê bare û çar bare jî. Da ku berê Îsraîliyan bi tetekeftina wan ya berdewam, da ku baweriyê bi peyvên Xwedê bînin ku ew dirast in û ew berdewam pêdivî lîborîna wî ne, ew destûr bi wan da. Piştî ew di Derya Sor re înayn û li Çiyayê Sîna peya kirîn, Xwedê berdewam rêkeka qurtalkirinê bo wan dabîn kir. Ewî destûrek bi Îsraîliyan da ku ew bû miletekî rêk xistin û derbarey pîroziya wî û daxwaziya wî ji gelê wî nîşa wan da. Ewî peymanek da wan ku pirî merc û yasa bû. Belê ew peymane li ser her du sozên wî yên berî nûke bo Îbrahîmî û karê wî yê dilovan hat bo avakirin, da ku ewan ji beniyatiya li Misrê rizgar biket. Evca, destûrî Îsraîl wekû miletek nîşan da, wekû milkê taybet yê Xwedê, gotara Mûsayî heft, şeş. Belê, sîstemê qurbanîdanê stîna destûrî bû. Her sal kahinên Lêvî dîndeha kurê Yeqûbî Lêvî pêdivî bû bi sedehan qurbaniyan pêşkêş biket. Eger ewan raspardeyên destûrî parast bin, her êk ji dîndeha Îbrahîmî da qurbanên giyaneweran bînît. Peyama bo her êk ji wan bi rêka her ga û bizneka hatiye qurbanîkirin ev e bû, Tu ji hejî evê çendê yî, pêdivî ye ev e xwîna te ba. Her sal miletî ahenga ewê salvegera cejna derbasbûnê ya êkê li Misrê digêra. Her sal pêdivî bû her xêzanek berxekê dî wekû pêguhorek bikete qurban. Nuke bo demekî xwe bidane cihê Îsraîliyekî. Eger tu bi rastî di peyama qurbaniyan bigihî, tu dê hizir kî, encamê gunehê mirine. Belê li baxçeyî Xwedê soz da ku li ser karîgeriya gunehê bi ser kevît û li dûmahî kêmar têk şikand. Her çawa bît, pêdiviye ev qurbane sal bi sal bihête dubarekirin. Ev ca, ew bi rastî neşên gunehê têk bişkênin. Bi rastî, demê ez qurbanekî pêşkêş dikem, ez danpêdanê dikem ku ez ji hejî mirinê me, heta tiştek yan jî êkê mezintir bihêt. Hemiya ku ez dikem ew e ku ez ya misoker û gîro dikem. Ez pêdivî qurbanekê meztir im. Li wî demê ku Xwedê gelek mebest bo destûrî hebûn, yek ji rohintirîn û giringtirîn mebestan ew bû ku amajê bi hewceyiya qurbanekê meztir ku hêjta nehatiye bidet. Ev qurbane damarî têk şikênît û karîgeriyên nefreta Xwedê berovajî ket. Ev caya pêdivî ye encam hosa bît. ku da dîndeha sozpêdayî bi rêkekê gunehê têkşikênît bi rêka dabînkirina qurbanekê dûmahîk û temam. Xwedê gelê xwe ji bendatiya li Misirê qurtal kirin bi rêka pêguhorekî. Her ji destpêka Pertûka Pîroz paşî şêwazên qurtarkirinê hatine damezrandin. Di yekemîn cejna derbasbûnê de em wî şêwazê ku Xwedê di destûrî de damezrandî dibînîn. Peymana Mûsayî hemî amajê bi hewceyiya qurbanekê mezintir didet. Ew berê me didete dîndeha sûzpêdayî. Piştî miletê Îsraîlê ji nû hatiye pêkînan, Çiyayê Sînayê bi cih hêla. Ew bû mawê 40 salan li deştê geriyan, ji ber ku guneha wan ya berdewam, ewan dubare û sêbare li deştê xwe bi dest hezên xwe ve berda, belê li dûmahîkê Xwedê bi kerema xwe berê wan da erdê sûzpêdayî, Xwedê serkeftin kire bezra Îsraîlê. Li ser miletên li ser erdî akincî, da ku cêgirê Mûsayî ku Yeşû e, li du mayîkê dişêt bêjît, Êk peyv jî neket ji wan hemî sozên Xudan Xwedê hewe derbarey hewe dayîn. Yeşû 23, 14. Li evî cihê çîrokê, dibît wisa diyar bibît ku Xwedê li dûmahîkê ew rewşên mîna baxçeyê Eden vedigerandine ve. Îsraîliyan bi rêka destûrî aşkerakirina rastewxwe ya Xwedê hebû, da ku desthilatê li wan biket û kerema Xwedê li gel amadebûna wî li gel wan hebît. Herwesa ewî gelê xwe yê înaye nava wî erdê sozpêdayî. Belê, wekû Ademî û Hewayê, ew berdewam bûn di gumankirina peyva Xwedê de û binpêkirina destûrê wî û xwestina jîna dûr ji amadebûna wî. Wekû Ademî û Hewayê ew bi desthilata Xwedê li ser wan dirazî nebûn. Li dûmahîkê, ewan daxwaza paşayekê wekû yê miletên dewrûber kir. Bawer bike yan ne, Xwedê aha tiştekê wesa bi wan da. Belê ev e ne ew cûrê paşay bû yê ku li dûmahîkê bişêt serkêşiya têkşikandina gunehê û mirinê biket, yê ku pêdivî bû ew lê geriyabûn. Li şînê, Şawil Paşa bi duristahiyê wesa bû wekû wan viyayî. Paşayekî wekû yên miletên dewrûber bû. Paşayekî ku piştgermê hêza leşkerî û aqilmendiya mirovî û peristina bi xwedawendên ne dirist bû. Belê, ev e ew paşa nebû, yê ku bi rêka wî sozên Xwedê bi cih bihên. Ew paşaye dê piştî demekê dirêj hêt. Hizirên serekî di xwedêniyasiya Pertûka Pîroz de. Qurtalkirin, pêkguhorî. Çîrok heta nuke. Xwedê paşayetiyek afirand û ew paşa ye. Belê ewî mirov afirandin da ku pêşkêşiya wî di ewê paşayetiyê de bikin. Ademî û Hewayê ev gaziye red kir, ya ku berê wan daye gunehê û mirinê. Belê Xwedê soz da, ku bi rêka dîndeha jinê marî têk bişkênît. Ew ê ku dîndeha Îbrahîmî jî ye. Bi rêka xêzana Îbrahîmî û bi taybetî dîndeha şahane ya Yehûdayî bereketên peymanê dabû evê cîhanê hên. Çinku xelk hemî yê tometbar bû û ji hejî mirinê bûn. Qurbanên destûrê Mûsayî aşkera bûn, pitir bi aşkerayî pêdiviya wan bo pêkhorekî bû.